بتنه العفرینە ڕۆژاوای کوردستانê تاوانبار û stemkar bi serbestî û azadî dijîn û bi tenê ji ber sitemdar, tawan û stemkariya tawanbaran eşkere dike, careke din tê revandin. Piştî zêdetir ji mehekê ji serbestberdana pizîşkê Kurdî bi navê Ednan Bistan Kurdî careke din grûpên çekdar ew pizîşk revand û ji bo zîndanên xwe bir. Li gor jêderên xwecihê ragihandine ku polîsên leşkerî pizîşkên navborî li herêma Efrînê revand ji ber ku çekdarekî gilî li ser rakiribû ew jî bi sedema eşkerekirina pizîşk Ednan Bistan Kurdî ji çawaniya revandin û eşkerekirina lêdan û eşkenceya xwe di rêya perçevîdyoyekê re dema revandina xwe ya berê belav kiribû. Ji alê xwe ve jîderên ser bi opozisyona Sûriyê dazanîn ku çekdarên bi navê Ebuleziyê bi ser Feyleqi Şam ve giliyek li dijî pizîşk Ednan Bistan Kurdî û ciwanê bi navê Mustafa vekiribû ji ber ku Mustafa perçevîdyoya ku tê de pizîşk Ednan Bistan diaxive û behsa çawaniya revandina Ebulez di 16 meha yekê de jê re belav kiribû. Lewma Ebulez soza sizedanê da û soza xwe bicihanî. Jêderan helwiha balkişandin ser ku polîsên leşkerî dema girtiyê ser mala pizîşk telefona wî û ya hevjîna wî jêbirin. Herwiha beriya wê bi du rojan Mustafa jî ji mal revandibûn. Tevî çespandina tawanê li ser çekdarê bi navê Ebulez ku di 16 meha yekê de Ednan Bistan Kurdî revandibû û eşkence dabû û fermandariya Feyleqi Şam soza sizedanê dabû Ebulez lê ew yek bi berovajî li ser erdê hate wergirandin ku Ebulez bi serbestî û azadî û bê dadgeh û siza xwe rizgar kir û li hember de pizîşk careke din hate revandin. Da ku sizaya xwe bibîne ji ber ku tawanên Ebulez li ser torên civakî eşkere kiribû. Pizîşk Ednan Bistan Kurdî yê ji gundê Bilîlkoyê Raco di 27 meha yekê perçevîdyo û wêneyên xwe piştî rasê lêdanê û eşkenceyê hatibû belav kiribû. Têde diyar dibe ku bi şêweyekî nemirovî hatiye lêdan û eşkencedan û dibêje ku Ebulez û çekdarên Feyleqi Şam ew revandine. Li aliyekê din li gundê Xilalka yê navçeya Bilbilê û her di berdewamiya binpêkirinên Feyleqi Şam, grûpên çekdarên bi ser Feyleqi Şam ve pere û telefonên hedek ji Mihemed Mustafa Dawud, Nûrî Huso û Xalid Huso birin. Ji ber ku dawî bi zincîra kiryarên nemirovî li Efrînê nehat, êdî mile û rêsipiyên Erebiyên di nav wan grûpan de ji bêdengiya xwe derdikevin û peyva rastiyê dikin. Ku li kombûnekê de mileyekî Ereb grûpên çekdar razîl û riswa dike û dibêje ku prensîp û rewişta şoreşê ne bi diziya gûz û zeyt û zeytûnan e û ne bi rawestandina li ser rêbendan e û standina pereyan û desteserkirina ser gundan û dizî û kontrolkirina mal û milkên welatiyan e. دم الشهداء غالي ما بنباع بتنكة زيت لك يا عمي ما بنباع بتنكة زيت ولا بنباع بشجر الزيتون ولا بنباع بشباك Li gund û navçe û taxên bajêr rojane kiryar û binpêkirinên nemirovî derheqên welatiyên Kurd têne nivîsandin û tomarkirin. Ew Kurdên yên xaka xwe û mala xwe bernedan û razî nebûn xaka xwe ji biyanan re berdin û herdem bi hêvî û umîdin ku rewş aram bibe û aştî û aramî careke din vegere Efrînê. يلعن الرجل والديه